Şerê ku bêhtir ji heft salan destarê wî li Sûriyê digere, hemû aliyên jiyanê li ber xwe dibe û bûye egera wêraniya bi hezarên malan û jiyan li xelkê tal kiriye. Zêna Mihemed Eyû ku jineke xwedan pêwîstiyên taybet e û ji ber wê yekê jiyana bi tenê û xwedankirina zarokan û rêvebirina malekê pir asteng e ku neçar bûye piştî revandina hevjînê wê mala xwe bi tenê bi rêve bibe. Ez û sê zarokên xwe em li vir in û tim û eylê me tune ye û ez teban miaq im ez nikarim bişuxilim. Gozna miaq ba me ekîd ez ê bişuxiliya ma min ê ez ê mueylê zarokên xwe ba ma jî. Zarokên me biçûçik in. Ê min ê mezin 13 salî ye. Mihemed Mistefa Eyo, hevjînê Zêna ku xelkê bajarê Hesekê ye, ji sala 2011 ve ji aliyekî nenas ve hatiye revandin û ta niha cihê wî nediyar e û Zêna lava dike cih û çarenivîsa hevjînê xwe nas bike. Tişkî ser wî nizanin. Hinka digot hefsa Edra de ye, geleka got hefsa Seydnaya de ye û gelka jî got hatî kuştin û em tişkî heya niha ser wî tiştekî nizanin û em sê çar sala jî lê geriyan bi rastî me me emela xwe qut kiriye heya niha û em me dixwest hineka hema ji me re lê yanî tiştek ser wî bigota, xeberek ser wî bigota ya sax e ya mirî ya di hepsê de yî hema dilê me têketa cî me nas bikira bê ka hema bes li kû de kê yî. Zêna bi wê rewşa xwe ya asteng neçar e sê zarokan bi tenê xwedan bike û tevî alîkariya kesên dora wê lê zehmetiyeke mezin dibîne ji bo rêvebirina jiyana xwe bi taybet ku Zêna kesek xwedan pêwîstiyên taybet e.